Yekîtiya Cotkar û Sewaldaran temaşevanên hêja ya Kantona Cezîrê li bajarê Rimêlan vê carê civîna xwe yan jî kongreya xwe li dar dixîne. Bi taybetî li darxistina vê civîna han gelekî giring e di demeke wiha de ji ber ku herêm ber bi hişkesaliyê ve diçe, dîsa baran dereng tê. Helbet ev kongreya han wê ji bona kê Him cotkaran û him siwaldaran gelekî girîng be. Ji bona kêm agahiyan nas bikin di derbarê vê yekê de nûçeganê me Diyar Hesam serdana wê kiriye û tê de hazir bûye wê agahiyan ji me re ragihîne. Diyar dema te xweş be. Heger dengê min tu dibihîst ez dixwazim wê yekê ji te bikim. Gelo mijarên herî sereke wê bi çi rengî be cotkarê ku tê de hazir bûye, sewaldarê ku tê de hazir bûne çawa nerînê xwe ji bona kê vê civînê tînin de anîn ziman. Kerem bik. Belê rast dema te û dema temaşevanê Ronahî TV xweştir be. Rastî jî yanî di vê dema em tê de derbas dibin û bi nebûna baranê re û piştî salekê ji hişkesaliyê rastî jî yanî ev cotkar û sewaldarî û hewcedarî kongerê bi vê awayî ne ku were lidarxistin. Çuan niha em li bajarê Rimêlanê ne li Navenda Çand û Hunerê kongera yekemîn a Yekîtiya Cotkaran û Sewaldaran li ser asta Kantona Cizîrê tê lidarxistin. Di kongerê de gelek nîqaşên em bêjin girêdayî cotkaran, girêdayî em bêjin Sewaldariyê têne kirin, gilî û gazinên cotkaran têne guhdarîkirin. Ji xwe niha dirûşmeya wan jî bi dirûşmeya meselen bi rêxistina cotkaran em ê em ê aboriyekî civakî ava bikin dest bi dest. Bi vê rengiya niha rastî jî atmosferek bi vî awayî li navenda Dicle navenda çand û hunerê ya bajarê Rimêlanê peyda dibe. Niha da ku em atmosfera vê kongerê nas bikin. Piştî şeş salan ji avakirina ku hûn zanin Yekîtiya Cotkaran Sewaldarî ji 2019 ve hatiye avakirin. Ev kongre yekemîn e ku tê lidarxistin. Da ku em armanc ji vê kongreyê nas bikin. Çima em bêjin giringî hebû ku ev kongre were lidarxistin di vê demê de nav min re mamoste Şerîfe Hesen Omer hevseroka Yekîtiya Cotkaran Sewaldarî li Kantona Cizîrê me re amade. Mamoste dema baş be yanî destpêkî pîroz be ev kongre we yekemîn. Yanî rastî jî di vê demê de çi giringî hebû heta ku hûn kongerekî bi vî awayî li dar bixin? Vî dema me niha de bi serî de rojbaş hemî hevala. Dema me niha de bi rastî pêwîstiyekî pir pir giran heye di aliyê me yê cotkariyê de. Tevlî hemî tengayiyê me de, tevlî hemî êrîşê dijmin ser me dike, tevlî hemî tiştê xirab ser me tên kirin. Em dîsa em li ber xwe didin û em dîsa em dibêjin em ê bi erdê xwe jiyan bikin, em ê welatê xwe ava bikin, em ê xwezaya xwe jiyan bikin. Belê mamoste lê niha rastî jî ji 2019 ve em bêjin 2019 ve Yekîtiya Cotkar û Sewaldaran hatiye avakirin. Ji 2019 ve wek em bêjin karê we bi çi rengî dihate meşandin, we karekî bi çi rengî ji bo cotkar û sewaldaran li dar xistiye gelo em bêjin cotkar ji karê we razî ne? Yê me bi rastî tevlî hemî astengiyê welatê de derbas dibe, tevlî hemî êrîşê ser me tê kirin. Tişta ji me tê xwestin, tişta em dikarin bikin em didin. Yanî tişta îmkaniyên destê me de em em hêdî hêdî teslîmê hevalê xwe yê cotkar dikin. Em em ê bi hev re em ê vê vê astengiyê derbas bikin û em ê bi hev re hev re ser bêxin. Niha mamosta wîn di bi dirûşme xwe de jî dibêjin mesele bi rêxistina em bêjin bi rêxistinkirina cotkar û sewaldariyan em ê aboriyekî civakî ava bikin dest bi dest. Yanî hûn aboriyekî civakî bi çi rengî ava bikin? Aboriyekî civakî em û cotkar em bibin yek. Em em girî û gazindê wa em bi hev re parve bikin. Em bi hev re çare bikin, em hev re pêk bînin. Yanî çi gazindê me yê cotkar hebe em bikarin hev re serrast bikin. Em ê vî awayî hev re xwezayiyekî xweş û tevlî astengiyê menaxî jî yanî gelek tesîrê ser me dikin. Belê heta niha behsa astengiyên me ser rewşa hewayê jî kir. Rastî jî ev çendê salan e em bêjin ji sala borî va ji îsal va yanî heta niha jî mesela baran nehatiye. Yanî rewşekî bi vî awayî li gel cotkaran gilî û gazên cotkaran hene. Yanî wîn wek em bêjin yekîtiya Cotkaran sewaldariyan plansazî ji bo cotkaran çi ne di vê salên hişkesaliyê de? Vê sala hişkesaliyê me me bi zer wezand. Em ê semadê jî bidin. Yanî tişta ji me tê xwestin tişta îmkaniyê destê me de gorî derfetê cem me heye em ê bidin. Gelo yanî cotkar ji karê we razî ne? Wellahî razebîn yanî temametî ez dibêjim belkî ne temam bê bes hîdî hîdî em serrast dikin. Belê mamoste Şerîf em gelekî spas dikin. Niha em dixwazin peyamek dî jî bigirin. Nav me re mamoste Ebin Îbrahîm endamê Yekîtiya Cotkaran li em bêjin kantona Cizîrê. Mamoste dema we baş be. Serçava te. Em bêjin destpêk ev kongere li we pîroz be. Em vê kongera yekemîn ya Yekîtiya Cotkaran û. û sewaldaran li Bakur li Kantona Cizîrê li we pîroz dikin. Yanî rastî jî hûn wek endamên Yekîtiya Cotkaran em bêjin û bi taybetî em bêjin felahîn wek hûn dibêjin. Eynî niha em bêjin em bawer in wek kooperatif jî dane avakirin ji ber da ku hûn mesela tov bînin li ser cotkaran ava bikin em bêjin belav bikin. Gelo cotkar ji karê we razî ne? Destpêkê de ez gelekî teşekura qenata Ronahî dike fe'len yanî heçko bêje qelb el hedes wîn mutabi'in bi rastî ev ev ya ewil e ya di duê rastî ke cim'î bife'ile yanî heta tu bixwaze serê felaha rehet e heta tu bixwaze ji ber cim'î esas e yanî cim'î felah gelekî mirtah dibe felah pişe peza nawe. Feleh naçe rabîtê, feleh naçe bizirê xwe, feleh ti xema naxwe. Cim'î tekeful dike, perê wî digire, qedr û qîmet bizirê wî tîne derê malê. Rastî felah ji cim'îya gelkî razî ne, fîhal ser cim'îya direkizandin ino bi esas. Yanî mesela mamoste em niha bijin yanî heta vi demê niha heta bi duh jî me bi cotkar didîtin digot heta niha tov nehatiye belavkirin li ser cotkaran. Em bijin dema çinînê dest pê kiriye. Ev meheke du meheke çinî dest pê kiriye û gelê cotkaran hene bije heta niha tovê me nehatiye belavkirin li ser me. Derbarê vê de hûn çi dibêjin? Me dest me me bêhengê me gotiye ya ya ewilê û ya taliyê lazim e tensîq nebeqa Heyet Îtîhad Felahîn Heyet Zîraa de hewe. Lazim e tensîq hewe. Şansê me an şansê felaha îsal bernamej nezira din Hasûb El Alî de navê wê El Beyan El Mesahîl Hasûb El Alî. Yanî navê dikeve di Hasûb El Alî de ew nave sebit e. Yanî dî tu ne hewcê tu re li Hesekê yanî ev Hasûb El Alî ye tu li Reqayê tu li Minbicê tu li navê xwe bide ê ber meseha te derkevte. Ev yek. Ya di duê rastî gazinê me ser zîraa hene. Rastî. Yanî ser me gelekî direkizênin. Yanî ez nizanim hin kes fe'len me re akayîn, hin camî hene ez nizanim ma ne hêviya telîmat a, ma ne hêviya jê re meselen telîmat jê re bên. Ema camêrekî got em niha wekî em em nika diza xilas kin bes em ka diza kêm kin. Wekî cimî bife'ile. Ez muteekid e eno her kes digî heqê xwe. Felah. Belê mamoste niha te behsa komparatîfa kir rastî jî niha çavên cotkaran li komparatîfan e. Bi rêya komparatîfan tovê xwe yê demsala çinînê em bêjin werbigirin. Niha rastî jî cotkar ev çendê salan e ji sala porî ve û ji sala niha de jî sala ji berê niha de jî rastî ev çendê salan e baran kêm tê yanî ziyanekî gelekî mezin li cotkaran hatiye kirin. Em bêjin zeviyên bejî em her nîne em her zeviyên avî ne. Û zevîn avî jî rastî jî xêra wê kêm e, ne wek salan e. Ji ber ku zevîn avî jî ji salên têrbaran de baş dibe gava ku tê avdan. Rastî jî yanî hûn wek Yekîtiya Cotkaran, Yekîtiya em bêjin Sewaldariyan çi plansazî we hene û bo wîn em bêjin alîkariya cotkaran bikin bi taybetî divên di van salê ku hişkesalîkê mezin hatiye serê wan. Ji ber par baran nehat, mosim çû, me me ke cimî me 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 teweqeat dike ino Sihir ne ev sihirê we. 350 dolar serê tonê gelgî. Ji ber bil esas tov nehatiye. Ji xeynî rex îdare ji xeynî rex zîraa tov nîne. Tov li sûkê nîne. Ev yek. Ya di duê lilesef şedîd erdê teqrîben mentiqa me heme be'l in. Yanî bê bîr in. Biya Neqda me yanî em hêviyê me ji zîraa re ino zîraa ino tesehulê bigen hegê kesê fellah imkaniyê xwe we fe'len de'mê bidegê de'mê ji dil bidegê ino bikare ji xwe re biya bikol kes hene ev yek ya di duê nisbegî îsal nisbegî ya bizir wezeandin 60 bilmiyê 60 bilmiyê ho mentiqa me em mentiqa ev mentiqa ev mentiqa ne wek mentiqa deştî ye yanî tişt dêgit bihure maşallah felahê kêm 25 heta sehat avêje sê donim ema mentiqa me ne wisa ne mentiqa me yanî yê seqî yê dêrigê wa ken û seqî ye wekî xêr de xêr de bija îsal nisba tewzîa tov ser felaha şaş. Hûn dibînin şaş e. Rastî jî niha peyama we dawî ye di vê kongerê de. Rastî gelek cotkar hene heta bi duhê jî meselen digotin me tovê me nehatiye belavkirin li ser me. Hûn çi peyamê didin cotkaran? Em bijê cotiya re ti mişkile nîne. Înşeallah yanî ez bijêm ge ege va çaperoja de min tovê xwe bîne û ez mizgînî de we. Ser çav. Gelek spas Mamoste Ebîn Îbrahîm endamê Yekîtiya Cotkaran li Kantona Cizîrê. Gelek spas ji bo we. Ser çavî min hatin xêr û selamet. Ser sera û ser çava. Belê a rast rastî jî bi vê rengî bû yanî niha endamê Yekîtiya Cotkaran li Kantona Cizîrê jî Mamoste Ebîn Îbrahîm ji me re da zanîn ku rastî jî ev ev du sal sê sal e jî baran tune ye rewşekî hişkesalî peyda dibe li herêmê Ne tenê li kantona Cizîrê lê senaserî Bakur Rojhilatê Sûrî rastî jî. Ji ber vê çendê rastî jî piştî yanî avakirina Yekîtiya Cotkar û Sewaldariyan ji 2019 ve ev kongera yekemîn e li ser asta kantona Cizîrê li bajarê Remêlanê tê lidarxistin bi bin dirûşmeya birêxistinkirina cotkan û sewaldaran em ê aboriyekî civakî ava bikin dest bi dest em ê ji ber vê çendê mesela niha di kongeriya wa de em bêjin Rewşa siyasî tê nîqaşkirin, rewşa aborî tê nîqaşkirin, gilî û gazinên cotkaran tê guhdarîkirin. Rewşa sewaldarî gihiştiye çi astê mesele tê nîqaşkirin û her wekî yanî wekî ku ji me re dayê ragihandin jî ku gelek cotkaran rastî jî gilî û gazinên wan hene niha de ji me re da da ragihandin û duh duh jî me re axivîn ku heta niha mesele desteya çandiniyê û desteya avdanê tov me belav nekiriye. Dema çandinî jî li ser rastî jî ber bi dawî ve diçe heta niha gelek cotkaran tovê xwe wernegirtiye. Ji ber vê çendî jî niha mamoste Ebin Îbrahîm endamê Yekîtiya Cotkaran li Kantona Cizîrê me da ragihandin ku di va di rojake mizgînîkê da cotkaran ku va di va çend roja de wê tov li we were belavkirin. Belê Aras. Belê nûçeganê me Diyar Hesam gelekî spas li ser van agahiyê gote me re parve kirin. Tu bi me re bû ji bajarê Rimêlan bawekî zindî.